Şehîd û pakrewane, can fîdayî berxwedane. Şehîd û pakrewane, can fîdayî berxwedane. Hêza dest û milane, bo me jîn û jiyane. Hêza dest û milane, bo me jîn û jiyane. Ey şehîd, ey şehîd, ey şehîd Nesredîn. Ey şehîd, ey şehîd, ey şehîd Nesredîn. Me dît wekû rêxistina Hewlêrê ku wacibeke ser me em jî vê erkê rabin, em vê bîranînê vejîn bikin. Çunku bavê Ela xwedî projek bî. Yanî bavê Ela rast e ev destên gemar ku gole avêtinê de û ji nav me laşê wî ji nav me çû lê bavê Ela bi ramanê xwe, bi kar û xebata xwe, bi proja xwe ya niştemanî wê bimînê û herdem wê bimînê di nav me de û wê bibê rohanîk, ronahîk ji bo azadiya miletê Kurd. Ewa heşt sal in li ser şehîdbûna bavê Ela xwediyê gotina rast û tabiyê rêbaza Barzaniyê nemir kesên niştimanperwer û kesên wêrek ku bi rastî bavê Ela ew şexsiyet bû li gor merhelê bû diyar bû dijminan gelek tirsek jê kirin xwestin wî ji nav bibin û ji wan hebû ku bi navbirina şehîd bavê Ela ew ê rêbaza wî rawestînin lê wan nizanîbû bi şehîdbûna bavê Ela her yek ji me dibe şehîd bavê Ela. Rast e îro li ber çavan ne diyar bes bavê Ela wê bimînê di dilê me de xemgîn wê dilê me de bimînê her wextî sax di dilê me de û bi sedan navê Ela rabûn û bi sedan bi navê Ela tevlî rextê pêşmerga bûne. Partînem, partînem, Partiya Demokratê Kurdistanenem, partînem, partînem, Biratiya Kurd û Ereb vî welatî. Yê ku doza wî mezin bi wê mezin bi her demê. Wê ji hin bi bilberîne her demê derd û xemê. Yê ku doza wî mezin bi wê mezin bi her demê. Wê ji hin bi bilberîne her demê derd û xemê. Wê bi destê xwe şikestî hilgire şurûrime. Wê bi destê xwe şikestî hilgire şurûrime.